Niha dema cara ewil min li vê dîmenê nerî lê belê ez nivîsê naxwînim. Min got gelo çi bûyî ji van însana ku vê teadeyê dikişînin? Temaşevanê ja ev însanên ku li vê erebê siwar bûne bi siûd û bextewar in. Lewra ji mirinê xelas bûne. Lewra ji deriyê pêşxabûrê derbas bûne, li wesaîtan siwar bûne di nav vê toz û tirabêlkê û di nav vê gemariyê hûn dibînin ew welatiyên Êzîdî ne, birayê wê yên Êzîdî ne temaşevanê ja Kurd in, 24 eyar Kurd in, li çiyayê Şengalê asye mabûn ew birayên Êzîdî û bi vî şiklî temaşevan nêşa li ereba hatin siwarkirin û derbasî Zaxoyê bûn. Piçikekî ez dixwazim qala wan ji we re bikim. Lewra temaşevan nêja li çiyayê Şengalê ji Qeysê ku asye mane em qala birayên Êzîdî dikin ji şerê ji ber zilma dewleta Îslamî a Iraq û Şamê direvin ji reva ji ber mirinê gotine Niha Çemê Xabûrê hevalê me piçikekî din jî rojnamê banî bixin Çemê Xabûrê li ekranê yê hem ala Herêma Kurdistana Iraqê hem jî ala dewleta Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li vê derê hatiye daliqandin. Ev ser pira Pêşxabûrê yê, deriyê Pêşxabûrê yê li navçeya Sêmalkayê wekî tê zanîn çemê Çemê Xabûrê temaşevan nêja niha ev her du al hatine daliqandin. Lewra Amerîka li dijî DAIŞ'ê Bi rastî jî piştevantiya Herêma Kurdistana Iraqê dike, do jî êrîşên ezmanî hate kirin li ser DAIŞ'ê, pêşmerge jî avêtin ser Mexmûrê, DAIŞ wê derê derxistin li devera Guwerê û li Mexmûr ket destê hêzên pêşmerge YPG û pkk em vêna bîr bixin ew kesên ku ji mirinê direvin. Mane mezinê me gotiye temaşevan Nêşa bila dûr bi bila rê bi bila kûr bi bila bihur bi. Ica kûr e ev bihur ev deriyê Sêmalka deriyê Pêşxabûrê ji wan re bûyî bihur. Erê dûr e lê belê korîdora ku YPG û Pêşmerge vekiriye ji wan re bûyî rê. Derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin li wê derê li wesa li wê derê piçikekî li devera kantona Dêrikê li qempa Nevrozê welatiyên Êzîdî tên mêvankirin ji rewşa xwe ji ber ku ji mirinê xelas bûne kêfxweş in. Lê belê li ereba siwar dibin li Zaxoyê ji bo wan cî hatiye veqetandin şûn hatiye veqetandin çawa xwe digihînin Zaxoyê rewşa welatiyên Êzîdî li vê derê yê Halis, piçikekî wer ser vê nivîsê. Lewra ev nivîs bîstek din ez ê ji we re vê nivîsê jî bixwînim temaşevan nêja. Niha tiştekî gelekî balkêş e. Jinên êzîdî her yek li ba wan kêreke ye. Çima? Lewra dema endamên Dewleta Îslamî a Iraq û Şamê dest dirêjî namûsa wan kir, li şûna xwe namûsa xwe li wê derê berdin, xwe dikujin bi wan kêra, ji bo vê yekê her yek hazir in ji kuştina xwe re Ji mirina xwe re ew kesên ku ji xwe re dibêjin em misilman in, vê zilmê li van însanan dikin, hûn serê vê sibê şahidê me, em ne li ser dînê wê rêxistinê ne, hûn şahidê min in ku Xwedê ji axiretê ji min pirsî, hûn ê bêjin Mihemed ne li ser dînê wê DAIŞ'ê bû, ne li ser rêxi ne li ser dînê wê rêxistinê bû ku dest dirêjî van însana dike. Ev ne misilmanetî ye, ez vê misilmanetiyê qet qebûl nakim. Piçikekî em vegerin ser rewşa welatiyên Êzîdî em ê baştir fêm bikin ev çete çî tinî serê Kurda. Temaşevanê ji hevalê me dîmena tînin ser ekranê. Lewra kesên ku ji vê derê derbas bûn berê xwe dan Herêma Kurdistana Iraqê. Lê belê kesên ku ji Zaxoyê ji ser deriyê Xabûrê hatin do 350 Êzîdî hatin 60 malbat bûn bi hevdû re li Şirnexê li Cizîra Bota ji aliyê belediyê ve tên mêvankirin tên ezimandin. Rewşa welatiyên Êzîdî Kesek nefenditiya. Kesek ji me nefenditiya. Pezê me birîn, terepênê me birîn, zarê me kuştîn. Tiştekî me nehêlan. Me vî 5000 ciyê de maye. Ha îro 5000 ciyê de maye. Ev heşt roja ciyê jî de ne hî 5000 tê de maye. Kitek ji mala bavê min, ji mala zilamê min nefelitiye hî. Kitek nefelitiye. Û misada me gelek wa kirî û dergehê wan hemû ka bo me divekirîne, her ji malê wan û heta çî xilmeta hebêt û û ji cil û vera û ji tiştek nemaye bo me neynay. Belê temaşevanê ja 350 kesên Êzîdî hatin vê derê wekî tê zanîn berê jî li Sîlopiyê, li Mêrdînê, li Diyarbekirê, li Batmanê, li Şirnexê li cem xizm û merivê xwe ev welatiyên Êzîdî dihatin mêvankirin. Do jî li Cizîra Botan bû bi kulfeta xwe hatin hûn dibînin ji heftê salî heft salî heya 70 salî însan hene, eyal hene, zaro hene, gede hene û bi vî şiklî ji zilmê reviyan. Zîneyî sê hezara kuştin. Sê hezar zilam kuştin. Keçik birin, jin birin, kuştin. Piçûk êdî yê piçûk kuştin hemû. Silahên me xelas bûn, me fîşek nebûn û kes nêfime me bazan ke ne çiyayî ne ava ne xwarina 300 zar. veşartî. Mamê min î pîr e, em newî heftî heştî sal e, du hêvarê min yê ji birçî e. Belê temaşevanê ja şaredariya Cizîrê bi rastî jî melo dixwîn li mero sar dibe dema mero wan guhdarî dike mero kelogirî dibe niha dibêjin li taxa Nûr û taxa Cûdiyê ji aliyê li wê derê mala serxweşiyê hebû mala teeziyê ew mal ji bo wan hatiye veqetandin yek ji wan malan jî niha li ser ekranê yê malbatên Êzîdî li wê derê ji bo wan hatiye veqetandin lê belê gelê Cizîrê Cizîra Bota jî wa tenê nahêle. Kesek ji me nefelitiya. Pezê me birîn, terepênê me birîn, zarê me kuştîn. Tiştekî me nehêlan. Me hî 5000 ciyê de maye. Ha îro 5000 ciyê de maye. Ev heşt roja ciyê jî de ne hî 5000 tê de maye. Kitek ji mala bavê min, ji mala zilamê min nefelitiye hî. Kitek nefelitiye. Malbatên Êzîdî dibêjin ji ber ku xelkê Cizîra Bota li me xwedî derketine, ji me re xwarin, tiştên vexwarinê anîne, ji me re kincên li xwekirinê anîne, em sipasdar in, em malavahiya wan dikin. Belê temaşevanê şa ez jî li ser navê van malbatan malavahiya wan kesan dikim ew kesên ku dest dirêjî van însana dikin destê alîkariyê ew kesên ku dibêjin misilmanetî ne wisa ye misilmanetî ne misilmanetiya DAIŞ'ê ye tu têkîliya van û dînê îslamê bi hevdû re tune ye misilmanetî ne ew tişt e misilmanetî dema yekî xwe avêt tûr û bextê te ku ez dexîlê te me heyat ji te hat mero hembêza xwe lê veke mero mala xwe jê re veke mero wî biezimîne. Ji kîjan dînî ye? Ma ew ne girîng e? Ji xwe ew ne kurd in. Ji xwe ew ne însan in. Ji ber ku însan in, ji ber ku mirov in, mero nikare ew qasî te'de û eziyetê li van însana bike. Rastî jî melo gelekî diqehre. Zimandirêj î tu Elî, tu ji her tiştî diştexile, heqê te yê ji bêaqilî, mero sewtekî li te xe. Gelekî ez zimandirêjiyê nekim lewra em di weşana zindî de ne, lê belê hûn şahid bin, e ne li ser dînê vê rêxistinê me, e ne li ser dînê vê rêxistinê me, e ne li ser dînê vê rêxistinê me. Sibe duz be dema em mirin dûre Xwedê Teala me sax kir û derxist pêşberî xwe, hûn şahidê min bin, ez vêna ji we dixwazim tenê.